Belê temaşevanên hêja ji bo bêhtir rûnkirin ser vê babetê û guftûgokirin nûnerê Partiya El Partî Mamoste Behcet Beşîr li stûdyoyê mêvanê me ye. Mamoste Behcet tu bi xêr bê. Mamoste te raporê dît we civînek li dar xist we beyannamek belav kir. Sekreterê partiyê jî Nesreddîn Îbrahîm daxuyaniyekê belav kir. Tu ji min re bêje kîjan ji va daxuyaniyan ya rast e? Belê. Spas ji te re û ji temaşevanê hêja ê Arkê re. Belê. Bi heqîqet ez bêjim cihê daxiya ku di rojek wek îro de Rojavaya Kurdistanê di çi qonaxek hestiyar de, di çi êrîşên dijwar de, berê Kobanî bû, berê Efrîn bû, duh Hesekê bû, îro Til Temir rojek dî êdî ne. Em jî wek partiyên Rojava Em bi nakokiyê xwe dene. Ev cihê daxî heqîqeten bi cihê vije carna waqeet e. Belê. Yek divê îtiraf bike. Derbarê her du daxuyanî derketîn. Yanî du daxuyanî derketin ez jî wek nûnerê partî li Herêma Kurdistanê. A ewil civatek komîta navendî hatibû dawekirin. Ême jî ji eslê neh hevalên Endamê Komîta Navendî wek hizb ê mayîn li ser jiyanê hinek ji wan wefat bûne hinek jî Belê. Tiştek dî çi bû ê mewcûd ê hazir ne hevalin zadî Mamoste Nesredîn Îbrahîm sekreterê partî. Fe ji neh hevalê endamê serkirdatî heft kes hazir bûbûn. Civata Yanî êdî ne hazir bûn muxalîf. Nesreddîn Îbrahîm got go go yanî ev civîn ne rewa ye yan jî tiştekî wisa û ev temsîla komîta navendî hemûyî nake. Yanî ev rast e yan ne rast e? Ev biryara go ji vê komîtê derketî ew e ya rast yan jî gotina sekretêr dimêne ya rast? Na em hizbek demokrat in yeke. Şer'iyeta heyatê hizbî jî serkirdayetî a hatiye hilbijartin ji kongrê me bi hevdû re ew exlebiya a yanî bêhtir yanî ji eslê neh hevalê lija merkezî heft kes hazir bûne û biryar dane. Çar ji wan mekteb siyasî ne bi timametî. Her çarê mekteb siyasî beşdar in hazir in siyaseta vê daxuyaniyê kirin. Ev biryara hizb e. Ev helwesta hizb e. Mesela me. Wek partî me dît em di ne cihê xwe tebîî de ne, em li zulmek li me bûye wek Encumena Kurdî, iqabek cemaî di heqê me de hatiye standin yek a duyê jî civatê dî ê li Selaheddîn bûyî ê 20 û 24 ê mehê meha yekê li Mesûd Selaheddîn. Lê sekreter jî bi navê Komîta Navendî daxuyaniya xwe belav kir. Yanî çawa dibe ev yek? Belê ne ez bêjim yanî şer'iyeta a hizb serkirdayetiya ew hatiye hilbijartin. Ew jî nisba bêhtir zêde ne yanî exlebiya te heft kes in ji eslê neh kes e. Ê hazir bûne û ev daxuyanî derêxistêne. A du jî tebîra nêrîn û boçûn û reya hemû endam û kewadir û heyatê hizb dike. Yanî em dibînin ew helwesta me ya hizb e berî niha jî me teblîxî qiyada xwe û hevalê Sekretêr jî Mamoste Nesredîn jî me kiribû û em divê lêvegera ha de divê em xwe tecmîd bikin. Nabê mesîrê me li mesîfê Selaheddîn em bê hebûna me, bê îrada me mesîrê me bikin hiseta biradaranê tevdemê jî nayê qebûlkirin. Em partî. Tu nabînî dereng ma heta we vê biryarê we derxist? Berê niha jî yazdehê meha dozdeh dijî me beyanek dî bi navê Partî, El Hizb Demokrat Kurdî fi Sûriye El Partî me derê xist. Wê şexê dîsa me cîm daxê bû ku hevalê sekreter beyanek derê xist teşwîha me kir, em îtîhamatin xirab me vekirin. Yek ji wan bi şexsê min ve bû, bi disê hevalê dî ve bû, wela girêdane bi mîtê Tirka ve, bi niza çi ve me kul esef a dî jî beyanek dî derê xist bi navê Mekteb Siyasî bê agayê Mekteb Siyasî jî hebê û ev eyadê asî me şile mecûra ne, destin derekî nav de ne. Û em ê wan muhasebe bikin, em ê wan zam çi bikin. Kî wilo got? Dîsa hevalê sekreter berek navê mekteb siyasî Şex Lêr Xizmet jî. Hevalê sekreter niha çarenivîsa wî çi ye di partiyê de? Rewşa wî çi ye? Yanî cihê wî niha li kuma ye di partiyê de? Zanî du tişt in, du xal in. Yanî yek jî ew daxuyanî îrada partî ye, helwêsta partî ye, a hemû partî. Bi qewaidên xwe ve, bi kewadirên xwe ve û bi exlebiya mezin a serkirdayetiya xwe ve. Bi taybetî jî wek min gotî mekteb siyasî çar heval in, her çar jî bi vê beyanê re ne. Mekteb komîta navendî jî ji eslê heft neh heval e, heft pê re ne. Fe ev wek wek helwesta siyasî. A dî meselê rêxistinî yanî ew komîta navendî a ku rûniştî û beyan daxuyanî bi navê hizb derêxistî, ew wê civatek dî ekîd bike wê. Nîqaşa edî jî bike. Êno beyanek dî derketiye bi navê me ne em hazir in, em heft heval in, em temsîla şer'iyeta hizb dikin, temsîla îrade û nehca hizb dikin. Belê. Fe beyana dî cihê şikê ye, Yanî niha ne rast e. kî sikirtêr e? Nesreddîn Îbrahîm maye sikirtêrê partiyê yan na? Ne ew dimênê cirak rêxistinî yanî komîta navendî cem partî ji heqê wê ye di her civatekê de sikirtêrê xwe biguherê. Sikirtêrê komîta navendî ye. Ne Emîn Ame û ji kongre hatiye hilbijartin. Fe ji heqê komîta navendî ye mabênê her du civata de sekreterê xwe biguherîne. Yanî hûn ê yekî nû deynin? Ê ew dimîne ser civata komîta navendî. Civatek dî wê sinayî ekîd wê nîzik be. Yanî piştî ev daxuyanek dî bi navê derketiye bê agahiya wê dûr ji rastiyê wê ekîd wê komîta navendî carek dî civatek dî deyne wê helwesta xwe zelal bike. Mesele rêxistinî de ye. Bes em yanî wek mewqif û helwest ew Beyana derketî tecmîda edûya me di lêvegera siyasî de ew tebîra reya hizb dike. Wîsta partiya heqîqî a. Belê. Yanî enha el partî di lêvegera siyasî de nema. Tê gotin jî ku enha du kes mane li gel Nesreddîn Îbrahîm. Hûn wek pa û qaîda dî ya partî û hevalên we yê vê partiyê hemû li gel we ne. Hûn ê çi bikin? Em ne çi bikin? Em partî ne. Yani Belê, na, min got yanî yanî projeyê we çi ye? Gava bê hûn ê çi bikin? Yanî we di xwe rawestiyand endamtiya xwe di lêvegerê de. Hûn ê çi bikin? Hûn ji encûmenê jî hatibûn derkirin. Hûn ê çi bikin? Em ê vegerin mewqeyê xwe yê tebîî. Ku derê? Yanî di nav Encûmena Niştimanî Kurdî de heqîqeten a me merceiya me siyasî heqîqî Encûmena Niştimanî Kurdî ye. A dî îtîfaqeke mabênî di ciheta de ye. Yanî em hêviya serkeftinê jê dixwazin bi çavdîriya cenabê Serok Mesûd Berzanî bû û di roreka ji Rojava re bi îlaxirî bes a me wek helwesta siyasî em ji partiyekê esasî serekî ne damezrênerê Encûmenê Niştimanî Kurdî ne. Divê em lê vegerin yek a duê jî heyatên wê Opozîsyona Sûriye, Îtîlafa Niştimanî ya Hêzên Opozîsyona Sûriye divê em lê vegerin cihê me tebîî tê de ye ne li cihek dî ye. A duê jî dûrketinek ketibû mabênî me û Partî Demokratî Kurdistanî Iraq helîfê me serekê divê ew nêzîkbûnek xurttir peywendiyên bihêztir çêbê. A nuqtek dî jî muhim e bi rastî heqeten bêjin. Yanî em partî çi partiya me bi partiyê dî em çêbûne wesîlek in ji bo em miletê xwe înqaz bikin. Ana em zeîf bûne, gihane hedekî ku em lê divegerin, lê digerin em mexrecekî min çawa hizbê xwe înqaz bikin mekul esef. Çima hizbê we mamoste? Yanî bes muhim ji me re kursiyek me li cihekî hebe navê me hebe ew ne muhim e bi rastî. A muhim em vegerin li xwe, el ewdê lezat. Em rêxistinên xwe xurt bikin, em nehca xwe biparêzin, em di mewqeyê xwe yê tebîî de bin. Em karibin bifikirin ku çawa em xizmetek ji miletê xwe re bikin, em miletê xwe înqaz bikin. Belê, belê. Mamoste, gelek rexne ji partiya we hebûn carê li ser sekretêr. Çima niha ev biryar derket? Çima ji zû de ne derdketibû meselen? Ji ber çi nûka ev biryar û ez bêjim biryarek dawiyê xelas tu nema sekretêrî û we wî derkir? Çima berî niha wisa tiştekî gavek cidî emelî we nedikir? Belê, ma di her partiyekî de nakokî û xîlaf heye, bîr û boçûnên cuda hene. A me jî nefs şî. Yanî gelek caran me muttefiq bûn, caran Yanî nakokiyên we sekirtêr, sekirtêr meselen li mekteba siyasî, li komîta navbendî ne divegere ha gelek caran hûn li ser biryarê wîn yan jî helwestê wîn nerazî bûn. Ew ji ber çi bû? Ji ber ku li we nedivegera, îtîrafê bi mektebê siyasî wayê dî nedikir, ji ber çi bû? Walla dizanê çi yanî ana li muhasile yanî xilaf û nakokî hene ê me jî sisbûn û qilsayî heye heta endamê me yê serkirdatî jî tehemula cizek mesuliyetê dikin belkî dereceyekê sekreterê hizb bi îtîbar şexs li ewel e bes endamê dî serkirdatî jî herekî li gor mewqeyê xwe tehemula mesuliyetek mueyen dike di sisbûna partî de di qilisbûna partî de di Çima wan nikarîbû bi rola xwe bilîzin? Ew tiştek dî ye mesela ew muhasebe tiştê yanî Li benda Kî nedihişt? Mihetatin şer'î bûn bi rastî. Yanî ev tiştê hat di rêya kongirekî de, kongir jî te'xîr bû mixabin. Fe ji ber vê yekê ana em yanî xîlafa me bû xîlafek siyasî heqîqeten. Yanî ino em li ji Encûmena Kurdî ji mewqeyê xwe tebîî em dûr ketine. Em ji Îtîlafa Niştîmanî a Opozîsyona Sûrî em dûr ketine. Em ev tiştê ha nabin ne ne meqbûl e. Yanî em di siyasiyên em di vê xindeqê ne de em di vî mewqeyê ha de ne. Niha xîlafa we li gel kî ye? Niha xîlafa we li gel kî ye? Li gel sekretêre yan li gel aliyê TEV-DEM'ê ye ku ku ji ber vê yekê ev nakokî derketin yan li gel kê ye? Xîlafa me zanî çi ye? Yanî xîlafa me xîlafek siyasî ye. Wek partî, wek me gotî mewqeyê me tebîî ev e. Heger hevalê me yê sekretêr rêzek, îhtîramek jê re hebû yanî me. Destnîşan kir wek sekreterekî bes talî ne tenê cihê Tu hîn dibêjî hevalê me yê sekreter manowa wî derxist we gotin bêjin nema sekreter e mamoste. Zanîna heta heta niha hê hê sekreter hê hê ciratin rêxistinî ev bêne çek daxilî civata. Yanî wê bimêne sekreter heta civîna werê? Civîn îhtîmala du roj dî bê îhtîmala wê nîzik bê ekîd piştî daxuyanek dî bi navê komîta navendî derkete komîta navendî jî namêne bêdeng heqeten yanî wê ew dikare Nesredîn Îbrahîm dikare tiştekî bike ku gunehê lê ev yek çêbibê? Çawa? Yanî ez bêjim sultek desthilatek destî wî de heye ku ku bêjê ne ji mafê we ye hûn min derkin ji kursiyê sekretêrtiyê. Na na ne wek min gotî ême yanî sekretêr hevalê sekretêr ne ji. Ji ber ku wî jî beyannama xwe bi navê Komîta Navendî derxistibû. A ne ne ji heqê şerîyeta hizb di exlebiya serkirdayetiyê de serkirdayetî jî exleb marûf in xuya ne pêwîstî min ava bêjin yanî kî ne. Ew bi vê biryarê ne, ew vê beyanê re ne. Hevalê sekreter heqê komîta navendî ye wî mabên du civata de biguherin. Hûn ê wî vexwîn yan jî dawe bikin bo civînê? Berê jî hatibû dawetkirin mixabin. Civata ev daxuyanî derketî hatibû daxwazkirin û hazir nebû. Ew jî du hevalê dî pê re endamê serkirdayetî hazir nebûbûn. Bes beyan dimênê şer'î dimênê temsîla îrada partî û helwesta partî dike. Belê. Hûn ê çi bikin li hember helwesta xwe li hember Encûmena Niştîmanî ya Kurdî? Hûn ê çi jê daxwaz bikin? Hûn ê. Wek me got em divê dextê bikin û em vegerin di mewqeyê xwe tebîî de. Encûmen jî zeîf bûnekî de ye. Em jî wek wek hizb partî me tev jî divê bi hevdu re bi rastî miraceekî şamil em bikin bi hevdu re yanî bi bi nêrînek nû, bi mejiyek nû, bi. Xeta û bernamemek nû em em karibin bi rastî bikin em ciyê me hebe di Rojava de û taybetî em kefîlê xwe ne wek partî partiya hêz bi quwet a caran meqûl nîne ku îdî mesîrê me li li Mesîfê Selahedîn her du tevdemê û Encûmena Kurdî mesîrê me wek wesî ser yekî qasir zarokek wê wesî ser kêfa xwe bê hazirbûna me bê reya me bisênin mesîrê me tehdîd kiriye partî ne ew partî bû partiya bihêz bû bi quwet bû xwedî Milet bû xwedî helwest bû xwedî erd bû bi rastî em zeîfbûnê de divê em îtiraf bikin û em hewl bidin em vê xurtbûna partî, emcadê partî, dîroka partî vegerînin. Belê belê gelek spas mamoste Behcet Beşîr nûnerê Partiya El Partî li Herêma Kurdistanê tu bi me re hazir bûyî gelek spas. Spas we re jî. Ser çavan.